Ev bîra min e û ereba erebê cihêj xira kir û tiştkî me nehişt. Xwedê darin kirinê û hema çi çi bîra dar kete tê de seqetî. Ev hemî tişti kirine tê de û darin û kevirin û. Pirkirina heşt bîrên avê ê xelkê komelgeha Guhbel nakokî ê xistina navbeyna Êzidiya û Erebên deverê de. Erebê cihêj bîra min xira kir, kevir kirinê û dar kirinê û blok kirinê û xetas kirê û tiştik nema nekirin dî saqit bû kêre tiştkî ne. Û belengazî û rezîliya me û reveniya me ev ev sîh sal e ew bîre bi xwedê. Û niha ji deyndara wê sîvayê sîh milyon dînar heme bi xwedê. Tişkî ji me re nak, hemayîgê nakin ji me re. Zêdeyî 200 bîrî li Gobel de heye. 200 bîrî va 800 aîle pê îşit bû. Ew 800 aîle gelek e. Ji ber wê ke yek newêrî werî te vê dirê. Ema li vê dirê heft heşt bîr jê xetimandin. Yek jê em xwe hatiye xetimandin. Ew erebên hatine tawanbarkirin ji aliyê hindeka ji Êzidiya ve eb têkdana bîrên avê. Peywendiyên me li gel Êzidiyan gelekî baş in. Bi taybet xelkê nahiyeya Gulbel. Ti peywendiyên me bi têkdan û wêrankirina bîrên avê ve nîne, ne me wiha kiriye. Peywendiyên me bi wan re gelekî baş e. Nakokî di navbera me de nîne. Ew cîranên me ne û înşela wê peywendiyên me bi wan re baş bimîne. Rast e ziyan gihiştine gundê Gulbel, lê ne me ziyan gihandine wan. Peywendiyên me bi vê babetê ve nîne. صحيح قرية جوبل صحيح تأذت هي بس احنا ما أذينا احنا ما لنا علاقة بهاي الموضوع. Şêxên Ereba ê di sinûrê qezaya Şingal du cara bi rêka kargêriya Nahya Sinûnê hewl dayîna di gel Êzidiya bicivin lê Êzidî amade nînin di gel wan Ereba civînê bikin. Ew bîr ev ne cara berî ye, ev cara didwê ev tiştê dikerirê, bes ev tiştê kerrê misteqbelen jî û nuha wextê dirûnaye jî heta misalehek çê nebê, meselen xelk li ba yek rûnenê, negihişne helekê, ev ev heta hikûmet jî nikarê vê şixulê safî bike ke misalehek çê nebê. Ma Emn el Wetenî belixand û ma emeliyatê Mûsil belixand, me got ev meşakilê di we me navê bikeririn, me divê qewetek li wê derê hebê meselen Heke her du cî karibin tensîqekê bi wê qewetê re çêkin, wextê mişkîleke xwe çêbû da mişkîle nekeririn. Zêdetir ji 20 gundên Ereba vegerihane başûr û bakurê Şingal û nêzîkî 2000 xêzanî li nava wan gunda de li akincî ne. Xudanên bîrên avê gundê Guhbel Xelkê gundê Çirî û Xazûka tawanbar dikin bi têkdana bîrên wan ên avê. Lê mixtarê her du gunda vê çendê red dikin û dibêjin heker Êzidiya belge li ber dest heben em li amade ne biçine pêş dadgehê. Tehsîn Qasim, Rûdaw, Gundê Xazûka.